دەستەیە دانوستاندنên Sûrî eşkere kir ku karj bo sazkirina ofîseka taybet bo rewankirin û şopandina tevger û kiryarên Îranê bo proseya dawîkirina hebûna Îranê li Sûriyê tê kirin. Di rojên bên de di civîna asîtana dest pê bike ew bihêvîne ku hemî kelemên li pêş avakirina Komîteya Destûrî werin hilanî. Di civîneka xwe ya asayî de desteya danûstandinên Sûriyê eşkere kir ku hin hewl û kar ji bo sazkirina ofîseka taybet bi rewankirin û bilgekirin û şopandina tevger û kiryarên Îranê beşdariyê di danîna bîr û bawariyan de alavên guncaw bo proseya dawîkirina hebûna Îranê li Sûriyê tê kirin. Amaje kir ku hinha hejmareka mezin ji herasa Sewriya Îranê û Hezbollaha Lubnanî û hin milîsên din jî bi şêweyekî beriya niha nehatine kirin li başûrî Sûriyê tê leşkerkirin. Dr. Nesir El-Harîrî di kongreyekî rojnamevanî de ku roja şemiyê li Riyada paytexta Erebistana Siûdiyê encam da ragihandî. Hebûna Îranê li Sûriye û bi taybet li başûrî Sûriyê wek yekem car bi wî şêweyî hejmara gelek tê diyar kirin. Îran di dema borî de gelek bingew baregehên leşkerî û navend û binkeyên rahînanan ji bilî wan jî ava kirine. El-Harîrî serbar kir ku li ser piranyarê bendên rejimê li başûrî Sûriyê çekdarên Hezbollaha Lubnanî û milîsên ser bi herasa Sewriya Îranî ve belav kirîne. Lê cilûbergên xwe û nasnameyên xwe biyên Sûrî guhertine dakûneyên nas kirin. El-Harîrî got jî ku Îran dizane ku di demeke nêzik de dê ji Sûriyê were derxistin lewra bi parayên gelek ciwanan li Sûriyê dikire û hişûra amanên wan dişûj bo berjewendiyên xwe li Sûriyê piştî ku ji derkeve dixwaze wan ciwanan wek şanên razayî bikarbîne. Herwiha El-Harîrî tekez kir ku niha pîlaneke herêmî û zêdekirina fişara navdewletî ji bo rûbirûbûna Îranê û danîna sînorekî ji bin pêkirinên wê re tê kirin. Derbarê Komîteya Destûrî, serokê desteya danûstandinan ya opozisyona Sûriyê Nesir El-Harîrî got ku tevî ku rejima Esed keleman li pêş darxistina civîna Komîteya Destûrî datîne, lê em tekez dikin ku divê di zûtirîn dem de ew civîn dest pê bike û dibin sîbara navdewletî de be. Divê netewên yekgirtî û civaka navdewletî jî gavên bi lez bavêjin da ku gernedin ji danûstandinan ji bo destpêkirina zincîra yekem ya girêdayî qûnaxa veguhestinê dest pê bike. Diriya alavên bêalî de avakirina desteya hikûmeta veguhestî dest pê bike. Di dawiyê de El-Harîrî serbar kir ku di rojên bên de civîna asîtana dê dest pê bike û ew bihêvîne ku hemî kelemên li pêş avakirina Komîteya Destûrî werin hilanî û beşê sisiyan jî yê ku ji netewên yekgirtî re pêşkêşkirina navê wî bişîmaye bi alîkariya hemî aliyan li gorî yasayên navdewletî nav werin pêşkêşkirin komîte ava bibe.